Li destpêka ragihandina kabîna heştê ya hikûmeta herêmê, Nêçîrvan Barzanî, Serokwezîran, çendîn soz dane xelkê Kurdistanê ku eger ew soza hatibane bi cî înan, çêdibît ev rewşa niha xelk tê de dijîtin û ev hemî qeyranên hey wekî xewnekê ban bo welatiyan. Lê niha ew sozên hikûmetê dayîna welatiyan wekî xewnê lê hatîne û êdî bêzar bûyne ji sozên hikûmetê. Niha welatî mayîne bê mûçe û di rewşeka xirab de ne û her çende çendîn sal e bangeşa wê çendê dihate kirin ku herêm welatekê dewlemend e. Digot em welatekê xwedaniyedekê zorê neftê ne û eger neftê pinêrîne derve û serbixwe bîn di hinartina neftê de dê rewşa xelkî baştir bîtin û dê dahatê me zêdetir bît ji wî dahatê ji Bexdad hêtin lê niha ev e hemî berûvajî bûyne û niha roj bi rojê rewşa xelkî xirabtir dibîtin. Berî niha jî hikûmeta herêmê bi rêya Aştî Hewramî ragihandbû ji egerê bilindbûna bihayên neftê hikûmet dikarît pişkeka zora arîşa û qeyrana çareser biket. Heyvane di demê xwe de û di çarçovê sîstemê paşkeft de mûçê fermanberan peyda biket. Lê demê çend heyveka ye bihayê neftê zêdetir ji 35 dolara derbas kiriye û hikûmetê çi ji wan sozên xwe bi cih neyînayne ku dayne welatiyan û roj bo rojê qeyran kîrtir û dijwartir dibin. Bêjin ew demê hikûmetê biryar dayî û gotî dê neft bo welatiyan bîte xweşguzeranî lê mixabinî bû bargiraniyeka zor bo welatiyan. Hikûmet di astê wan daxwaziya da nebû ku welatiyên herêmê lê kirî, bû bargiranî bo welatiyan. Siyaseta neron ya Wezareta Samanên Sirûştî ya herêmê bi dirêjahiya çendîn salên borî cihê gumana mezin bûye û ewa guman jî kîrtir û dijwartir kirî, heta niha hikûmetê çi bersiveka bawerpêkirî bo xelkê Kurdistanê nebûye. Li dîf raporteka hevbeşa Senterê Dîn û Orasyayê ser bi Civata Atletîk, bi dirûşmê vedîtinek sebaret bi neft û gaza Bakurê Iraqê behsa kêşeyên Bexda û herêmê diket. Nexasme kêşeya serbixwe ya herêmê bi boçûna wê raporta hatiye berhevkirin ku bihêzkirina aborî û dabînkirina pêtiviyên akincî û penaberan bo demên weke hikûmeta herêmê gelek giringtir e. Herêma Kurdistanê li her demekê dî rij de li ser encamdana rapirsiyê ji bo serbixweyê û rîprî çendîn asteng û qeyranên siyasî di navxwe û li deverê û qeyrana aborî û gendeliyê dibîtin ku berî nûke qeyranên ji wî corî bi xwe ve nedîtîne. Ev çende ji derencamê raporteka hevbeşa Senterê Weya Cîhanî û Senterê Dîn û Patrîsyo Orasya ser bi Civata Atletîk û bo çareserkirina astengên cîhanê bi navûnîşanê vedîtinek derbarê neft û gaza Bakurê Iraqê. Herêma Kurdistanê zêdetir ji salakê bi awayekê serbixwe neftê difiroşîtin û piştî şikestinînana rêkeftina di gel Bexda li ser wê dûsa aloza ku çend salake peywendiyên her du la berev paş ve birîne û li dîf wê raportê li her demekê zêdetir alozbûna peywendiyên di navbera Hewlêr û Bexda bibîte eger ku bi fermî serbixweyî bihête ragihandin. Her ji ber wê çendê hikûmeta herêmê dikevîte beramber pirsyaran ku çawa dewleta serbixwe ya Kurdistanê li Bakurê Iraqê damezrînîtin bi wê çendê ku digel rewşa nûke û qeyranan digel Tirkiya û fişarên Îranê û Iraqeka dijminkar biguncîtin û ji leyê wizê du komal ji arîşên berwext diyar dibin ku ya êkê arîşa giştî ye digel Bexda derbarê hinartina nefta xav bo benderê Ceyhan li Tirkiye û ya duyê dahatê hikûmetê bi awayekê berfireh pişt bi dahatê neft û geşekirina gazê girêdet lê bi dirêjahiya hinartina neftê bi rêya Tirkiye rêpirî gefan dibîtin û li dîf raportê çareserkirina hemî wan qeyrana di demekê de ku pêkhateya hikûmetê her ji Bexda û Hewlêrê bi awayekê dijwar tûşî çendîn arîşa boyne ku ev çende bo pêkînana kabîna binke berfireh dijwar yan bi zehmet e. Herwesa bagrawendê herêmayetî palder nîne ji ber ku hevpeymaniya nêvdewletî bi tenê piştevaniya şerê dijî terorê diket li Iraqê û Sûriya. Nexwestme ku DAIŞ metirsiye li ser neftê li deverê û li dîf raportê divêt Herêma Kurdistanê li demê nûke mijîlî pê. bihêzkirina aboriya xwe bît ji bo dabînkirina pêdiviyan bo wan 6 milyon akinciyên heyn digel wan milyon û nîv penaberên rê lê kirî û di wî biyavî de du babet di wan arîşan de ne ku rêbirî Kurdan û Herêma Kurdistanê bûyne û ya yekê pêkhatiye ji xwestê her êk ji xwestê hikûmeta Herêma Kurdistanê û hendek ji Kurdên Iraqê bo dewleta serbixwe ya duyê pêkhatiye ji asayişa hinartina wizê ku Herêma Kurdistanê bi awayekî serekî pişt tê pê girêdaye û çi pê nevêtin ku ev her du babete bi piştrastî ve girêdayî ne bi cîranên Herêma Kurdistanê ku ew jî Îran û Iraq û Tirkiya ye û dirustkirina dewleta serbixwe ya Kurdî li Bakurê Iraqê ji layê wan ve pesend nîne.